Digel azadkirina bajêrk û gundên dewrûberên bajêrê Mûsil ji layê hêzên Pêşmerge û Supayê Iraqê ve, welatiyên wan deveran pêl bi pêl xwe digihîne sinorên hêzên Pêşmergeyî û sebaret wê pirsê Şivan Şêx Mihemed berpirsê Kempa Zêlkan ragihand, Li çend rojên porî de hatina penaberên Mûsil dest pê kiriye û me berheviyên xwe kirîne. Û cî heta nûke 147 xêzan ku dibine 735 kes me wergirtîne û li ser 163 xîvetan dabeş kirîne û di kempa navbirî de bi tenê cihê 1030 xîvetan heye ku dibîte cihê 750 bo 800 xêzanan. Şivan Şêx Mihemed amaje pê çendê jî kiriye ku rojane hejmareka zor a penaberan rûyê li wê kempê dikin û li xalên pêşwaziyê heta 500 kesan di rojekê de dihêne tomarkirin. Herwesa rêkxiraweka nîvdewletê jî radigihînîtin ku zêdetir ji 600,000 zarokan di nav Mosil de asê bûyne. Rêkxirawa Save the Children di beyannamekê de aşkera kiriye, zêdetir ji 600,000 zarokan di nav bajêrê Mîsil de di bin kontrola DAIŞ'ê de asê bûyne û daxwaz jî kiriye digel pêşveçûnên hêzên Iraqê bo bajêrî rêkeka derbasbûnê bi welatiyên medenî vekin. Maurizio Crivillaro rêvebera nivîsîngeha rêkxirawê li Iraqê ragihandiye, 600,000 zarok li nav 1,500,000 welatiyên medenî di nav bajêrê Mûsil de mayne û mana wan li her rojekê zêdetir di nav bajêrê de rûbirûyî metirsiyên zêdetir dibîtin. Nabîtin deste dahêlîn û çavbîn helebekanî di Iraqê de dirust bîtin û hişta derfeteka baş di ber dest de bo rizgarkirina zarokan li cihê şerî.